Diyariyên gera çarê de ji çargoşa zêrîn ya xola nayaba futsalên keçên Kurdistan de Yana Afretên Duhokê li yarîgeha xwe rî bi rî Yana Dukan bû û di encam de Yana Afretên Duhokê şev sê golan beramber du gola serkeftinê ser mêvana xwe Yana Dukan tomar kir. Di nîva yekê de yarîkerên Yana Afretên Duhokê dirêj bûn ji bo tomarkirina golan û kontrol ser yariyê kir û yarîkerên Yana Dukan yarî ser hêrişên hevdişt kir. Ev bû li xuleka 12 Rojîn Seîd kaptena Yana Afretên Duhokê şiya gola yekê bo Yana xwe tomar kir. û piştî borîna pênc xulekan anku li xuleka hevdê Lenya Sedîq gola wekevî bo Yana xwe Dukan tomar kir û vî encamî nîvayekê şiyariyê bi domahî hat. Di nîva duê de yarîkerên Yana Afretên Duhokê pêstirandin nav yarîgehê de ji bo tomarkirina gola duê û serkeftinê. Belê di hêrişekê de Lenya Sedîq şiya gola duê bo Yana xwe Dukan tomar kir û piştî borîna çend çirkeyan Zeyneb Ebas şiya gola wekevî bo Yana xwe Afretên Duhokê tomar kir. Û li xuleka pênciyê heman yarîker vegeriya û şiya gola siyê û dumayê bo Yana xwe Afretên Duhokê tomar ketin. Û vî encamî yarî di berjewendî Yana Afretên Duhokê de bi dumayî sê golan beramber du golan bo Yana Dukan. Ev serkeftina bû me geleka giring bû wekî her car her serkeftineka di nava cemawerê me de bû me bi du serkeftina ye. Spas ku Xwedê tewfîqa min dayî wekû yekem yarî ku ez rahêner. İnşallah bû yariyê bihê jî em pitir pişên xwe berhev keyn û pitir ser xeletiyê diyarîzanê xwe şûl keyn û dest xweşiyê li tîma Dukan jî dikem rastî tîmeka xwedan şiyan bû. Elhamdulillah me şiya ev rike li cihê hem şiyay me şiya astekê baş pêşkêş keyn û inşallah em dê xwe berhev keyn bû yariyê bihêt yariya me bê li gel pîre me girûne. İnşallah dê amadeyiyê xwe keyn ku li gel wan jî ku em bişên hevrikeyê ku paqiş encam deyn. Yana Afretên Duhokê şiyaya di çar goşa zêrîn de sê serkeftinan ji çar yariyan tomar kir û xwedana neh xalan ew rêza duê dêt û Yana Afretên Hewlêrê rêza yekê dêt bi 12 xalan. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.